Bêguman qedr û qîmetekê Pêxember aleyhi selatu weselam li cem me heye ke ehlê îmanê kes bi wî qedrî nizane illa Xwedê Teala. Nexasim însanê mu'min û rast di îmana xwe behweriya xwe de. Tu însan tu însan ser rûyê dinyayê wek Pêxember di qelbê me de mekanê wî bi qedr û qîmet tune ye. Em ê çawa ji Pêxember hes nekin aleyhi selatu weselam? Em bi wî hedayet bûn. Me bi wî Xwedê nas kir. Me bi wî Quran nas kir. Me bi wî nakê em şirkê û dalaletê û bîd'ê û zendeqê û fisqê û fucûrê xirabiyê em vegeriyan. Em Pêxember sallallahu aleyhi we sellem me Xwedayê xwe nas kir. Me Pêxember aleyhi selatu we selam exlaq me stand. Em ê çawa ji Pêxember his nekin aleyhi selatu we selam û Xwedê Teala gotiye Muhammed bi we pir şefqetlî ye û merhemetlî ye û gotiye bil mu'minîn reûfun rehîm. Em ê çawa ji Pêxember his nekin aleyhi selatu we selam wek Îmam Îbn Hibban ji hedîsa Aîşa Xwedê Teala jê razî be bavê wê bêje rokê Pêxember hatiye malê min dît Pêxember kêfa wî xweş e. Gom ku firsa min em go ya Resûlallah de ka îro duakî ji min re bike. Got Pêxember got, Ya Rabbî tu gunehê Aîşayê ê kirî û nekirî efû ke. Ya Rabbî tu gunehê Aîşayê kirî nekirî efû ke ya Rabbî. Got ji kêfa duayê Pêxember ez ketime erdê de got Pêxember got çi bi te hat? Got got ya Resûla çi bi min hat? Te dua kir ne îş xweş a. Pêxember got mayê ecîb mayî ya Aîşa. De bi Xwedê her ro piştî mêja ferz ez duayê xwe ji ummeta xwe re dikim. Her ro piştî nimêja ferz ez vê duayê ji ummeta xwe re dikim. Û tu musîbet gelê misilmana wek mirina pêxember ser ummetê de nehatiye. Û xutba me îro ser mirina pêxember aleyhi selatu weselam bê çawa ummet pê mubtela bû. Tu musîbet di mal û îyal û nefs û ruh de sehabe pê mubtela nebûn heta zemanê me wek mirina pêxember aleyhi selatu weselam. Ew wî gotiye aleyhi selatu weselam wî ji me re gotiye. Wî ji me re gotiye, bêjê hedîsa Buxarî ji Îbn Ebbas, pardon Îmamê Tabaranî, Îmamê Daremî sunnetê xwe de ji hedîsa Îbn Ebbas ku pêxember gotiye îza nezela bi ehedikum musîbe serê we de musîbek hat mirina min bêne bîra xwe an musîbeta mezin ku Muhammed ji dinyayê bar kir. Em ê werin gelê misilmana saetê dawî ji heyata pêxember çi gotiye û çi ji me re da xuya kirin. Berî pênc roja Pêxember aleyhi selatu weselam roja çarşembê çê nav mezelê Beqî'ê. Pêxember wefat kir pêşembê berî wî pênc roja, duşembê berî wî pênc roja. Hatiye Beqî'ê gotiye xweziyan bi we. Felyehnekum ya ehlel qubur. Cihê we ji we re pîroz bê. Rehet in hûn wallah. Wê fitnek ser ummeta min de were weke şevê te'rî ser wa de werin. Hûn ji vê fitnê xilas bûn. Û dua ji wa re kir û hate malê saeta ya mirina wî saet bi saet nêzîk dibû. Serê pêxember destpêkê de êşa hat serê xwe girê daye. Diya min Aîşe got ya Resûlallah xêr e çi bela te ya? Got serê min têşê. Aîşe got xwezî serê min bê ya Resûlallah ne serê te bê. Ew nizanê mirina pêxember hatiye. Got pêxember li min erî û got ya Aîşa ma dinya xirab bê got berî min bimrê ez te bişo. Henek li min kir. Got ya Aîşa ma dinya xirab bê tu berî min bimrê ez te bişom. Min got ya Resûlallah xwezî xwezî tu min bişo ya Resûlallah. Got pêxember kerbê mirinê lê giran bû. Got piştî mêja esrê sehebe hatin dora wî got pêxember li erdê dirêj e. Çavê xwe vedikê û dikevê. Çavê xwe vedikê û dikevê. Çavê xwe vedikê û dikevê. Aleyhi selatu weselam halî wî nake. Heta roja lehdê û sehabî îmamê û Ebû Bekir e pêşiya wan mêj dike. Li pêşiya sehabiyan mêj dike. Aleyhi selatu weselam ban xizmetçiyê xwe kir aza kirin û heft dînarê wî tenê di mala wî de hebûn. Heft ne heft trilyon, heft dînar, heft milyon. Ew jî ji birîka xwe dixistin ew jî da wan got hûn azad in. Û rabû aleyhi selatu weselam got xêr e deng ji derve tê, gote Aîşe got ya Resûlallah alem hatiye devê derî, galgal in û ê digirî, zanin ku pêxember ne sax e. Aleyhi selatu weselam bar Hezretê Îbnu Ebbas û Elî kir û li ser milê wan ser wan pal da ayîne ser mînberê û ev gotineha got. Got ya gelê misilmana got xêr e çi bela we ya? Çima hûn halo hezîn û xemgîn in? Got roja sohbetê ne îro ye, dîtina îro ne îro ye, dîtina xweş ne îro ye. Got heya we ji dinyayê hebê, ez natirsim ji feqîriyê ji we, ez tirsim hûn zengîn bin, Xwedê ji bîr kirin, bitir bin. Xutba pêxember fehm nekirin. Ebû Bekr Sedîq tenê fehm kir. Got ya Resûlallah! Got nefsa min fidayî te bê. Ya Resûlallah bavê min fidayî te bê. Ya Resûlallah zarokê min fidayî te bê. Sehabiya got ya Ebû Bekir rûne. Dawa çi dike? Pêxember got eleqederî Ebû Bekir nebin dostê min nebin. Wellahî çi însanê qencî ji Muhammed re kiriye min qenciya wî lê vegerandiye îlla Ebû Bekir. Ez bikim nakim nikarim qenciya Ebû Bekir lê vegerîm heta roja qiyametê. Eleqederî birê min Ebû Bekir nebe. Deriyê Ebû Bekir ve gerek vekirî bê, pencerayî gerek vekirî bê. Wesiyeta xwe kir eleyhisselatu wesselam wesiyeta mirinê bû. Vegeriya malê mêja sibihê ya duşembê. Sehabî li mêj dikin. Pêxember eleyhisselatu wesselam perde rakir. Perde rakir ser sehabiya. Û li wan erî gelê musulman e. Sehabî dît wecihê pêxember wek pelê Quranê spî dike. Li pêxember mişxûl bûn yanî kêfa we hat pêxember va rabû ser xwe aleyhi selatu weselam got mêja xwe temam kin. Mêja xwe temam kin û perde veda ne perde veda perde ser heyatek xwe dirêj berda. Perdek qepat kir ser heyatek 63 sal bemberî qernekî bû. Di cîhad, eziyet, êşê de û te'dariyê û heqaretê sunneta Xwedî Teala di kewnê de. Hat diya me Aîşe got pêxember hat got heft cara avê min dekin. Heft ava ci min yê peyde kiriye. Got min raşte serê pêxember aleyhisselatu wesselam got min danî ser Singa xwe bi serê pêxember girt sallallahu aleyhi we sellem got Fatîme hat got wa kerbe ebah got bi çi musîbet bavê min de hatiye. Pêxember got tu musîbetê bavê te neman Fatîme got Cibraîlê Emîn hat izin xwast melikê mewtê hat izin xwast got pêxember destê xwe hilda aleyhi selatu wesselam got min zanîbû melaiket jêr dibêjin tu dixwazê ana bimirê ana got got île refîqil a'la. Ez dixwazim herme huzûra Xwedayê xwe ji vê dinyayê î de bes e. Got Pêxember sallallahu aleyhi we sellem got hêsrî dihatine xwarê digot Allahümme ummetî ya Rabbî ummeta min da nebe ya Rabbî. Destê xwe werê kir got Pêxember got La ilahe illallah inne lil mewti sekerat. Sekratê mirinê heq in. Got destê Pêxember ket erdê mir. Ebu Bekir Sıddiq hat radiyallahu anhu. Go ya Xelîlê min ya Resulallah. Ya Hebîbê min ya Resulallah. Ya dost û hevalê min ya Resulallah. Go dê bavê min fidayî te bin ya Resulallah. Tu sax bûyî tu şêrîn bûyî ya Resûlallah. Tu mirî tu şêrîn bûyî ya Resûlallah. Wî çi qat tu şêrîn î ya Resûlallah. Hêsrê pêxember mêtiye bi devê xwe Ebû Bekr Sidîq radiyallahu anhu. Hezretê Buxarî bêje Îmamê Enes radiyallahu anhu got Fatîme got wa ebetah ecaba rabben dua deah. Got wa bavê min çû huzûra Xwedayê min. Wa bavê min îlâ cennetil firdewsî me'wâh Ku cinneta firdews cihê te ye. Ya ebetâh îlâ cibrîle nen'âh Ku wa bavê min te'ziya me cim Hezretê Cibraîl a. Bi hezarê milayketa li ezmana li ezmana te'ziya xwe dikin ketine edebê de di huzûra pêxember de heta rihê pêxember werê tewafa wî bikin. Mubarek wî rihê han, muşerref ev rihê han, pîroz ev rihê han. Hezretê Umer radiyallahu anhu ketiye cizbekê dibêje wallah pêxember nemiriye wek Hezretê Îsa çûyê vegeriyaya. Ez bîrim însanek bêje Muhammed biriye ez ê parçe bikim wallahî. Hezretê Enes radiyallahu anhu wek Îmam İbn Mace got me pêxember aleyhi salatu weselam me bir veşart. Got me veşart. Got Fatîme radiyallahu anha hat ji me re got ya Enes got ma dilê we çawa arî we kir axê bi ser we cê çavê pêxember de bike. Ya Enes çawa dilê we arî we dike win axê ser laşê pêxember vedin ya Enes. Enes xwe negirt radiyallahu anhu. Eva musîbetek ji pêxember çê mustir heye ku wefat kir. Gelê musilmana en musîbeta pêxember ya me got em pey pêxember ye tam man. Em bê xwedî man, gemî ma bê qaptan, mane bê xwedî, ne hurmet nema gelî musilmana. Zemanê gurbetê wallah, piştî pêxember te'ma dunyayê nema, te'me nema wallahî, lizzet nema piştî te ya Resûlallah. Hezretî Resûlullah ji huzûra Xwedî Teala çû huzûra wî oxira xwe xêr kir. Ummet hişt ser rêke rast, ruhnahiya şeva yok ruhnahiya roja wê ya. Ya Resûlallah heqê te min nikarim bidin. Heqê te li me heya Resûlallah. Heqê te li zarokê me heya. Heta berî mirinê got, Ya Hezretê Aîşa! Çi yekî ji ummeta min îman bianiye û ez nedîtime silavî silavê min wan kir. Silavê Xweda li te bin ya Resûlallah. Silavê me û zarokê me li te bin ya Resûlallah. Silavê me û cemaeta me jî li te bin ya Resûlallah. Em ji te re fida û heyran bin ya Resûlallah. Em ji te re qurban bin ya Resûlallah. Wellahî mihebeta pêxember di qelbê me de kom nabe. Heta em wek pêxember exlaqê xwe rast nekin. Heta em wek pêxember hilm û edebê negirin, wellahî em nabin musulmanê heq heta em heqiya pêxember qebûl nekin ser xwe, li nefsa xwe, zarokê xwe, îyalê xwe wellahî. Oxira xwe xêr kir tem hiştin vê dunyaha ya Resûlallah. Yetam tem yetam kirin ya Resûlallah piştî vê firqeta han. Piştî vê wehşeta han, piştî vê cudahiya han, em dua dikin ji Xwedê Teala Ezze ve Cel em axretê jê mehrûm nemînin. Em cinnetê jê mehrûm nemînin. Amîn. Ve es'elullaha Teala ez ji Xwedê Teala pir bi hêvî me. Mehebeta wî di qelbê me de kom ke. Mehebeta wî nake di qelbê xortê nûhatî kom ke. Mehebeta wî di qelbê însanê li mêja we kêm zêde bike. Mehebeta Pêxember sallallahu aleyhi we sellem we însanê ji nû Xwedê vegerana Xwedê Teala mehebeta wî têxê qelbê wan da. Înşeallah ez hêvî me xêr di vê ummeta ha de heye û xort nêzîkî Xwedê Teala bin û li Xwedê Teala vegerin û li Pêxemberê xwe vegerin, Quran û sunnetê vegerin. Di roja qiyametê çavê Resûlê Ekrem bi wakil bê înşeallah. Eqûlu ma tesmeûn. Estagfirullah li we lekum feya fewzekum men istagfertumullaha teala.